Navê Xwedê mezin û dilovan. Vê mihazirê de înşallah behsê goro polîsî kîn. Goro polîsî çawa tê tetbîq kirin an çi sîfade goro polîsî de heye. Heqîqet êkil dirust mebestê dirustkirina sêrverê an ku înstalkirina sêrverê bû çi ye? Wan de te networkeke client server hebîtin. Wextê te networka client server hebîtin Gengo bîr bêt me xaw me got li client server me çi hey me centralization administration hey baş e an ku em bêjîn administrationeka navendî me hey li ser serverê em dişeyn hemû karekê keyn an zorbey kara rêka serverê dê keyn ciyatî ew e ku em biçîn komputer komputer Şûl bikeyn an kar bikeyn an gorankariyekê bikeyn dê hemû ew tiştê dê li ser sêrverê encam bideyn. Bo çend domainê çêdikeyn? Bo hindê ew objectê me an ew device û ew userê nav networka me de hemû li cihekê hebin. Em clientê joinê domainê dikeyn bo hindê clientê me bibîte memberek an bibîte objectek di nav domainê me de. Yanî bi rêka sêrverê em dişeyn tehekimê pê clientê keyn an kontrolê ser wê clientê keyn an em userê me ew userê em çêdikeyn di nav domainê de ew userane hemû li bin kontrola administratorê networkê bin. Boye ca gelek karan şên bi rêka evî serverê bikin evê me kiriye domain controller êk li wan kara gelek giring çi ye ke ew behs bikin goro polîsî. Bi rêka goro polîsî ve tu dê şê gelek polîsiya bo sîstemê xwe danî an bo networka xwe danî an bo wê organizationê danî ewa tu tê de karê dikey. Bo nimûne tu nahêlî userê te Geyma bikin. Baş e, an applicationekê installation bikin, an downloadeko geleka zûr bikin, an meselen CD û flasha bînin sîstemê xirab bikin û tejî virus bikin. Ewan hemû bi rêka goro polîsî tu şê bi sanahî kê û çendîn polîsî an çendîn Goro polîsî me yê tey em şêm kar bînî bo ew hindê em me çawa dibêtin karê me bi rêve biçîtin ewî şê em hez keyn em şên wasa configuration bikeyn. Goro polîsî bi heqîqet du beşê gelekê muhîm pêk têtin ewîş Çi ye goro polîsî? Computer configuration ma hey nav goro polîsî de û me Çê dîş heye? User configuration. Em ê çawa daxilî goro polîsî bîn? Çawa goro polîsî vekeyne be? Li Windows Server 2008 wextê em çûmayne nav Active Directory Users and Computers tenê me right click ser û yekî kirba yek ser de me goro polîsî heytin. Tenê me çi kirba? Bes right clickek li ser U-yekê kirba. Mesela U-yek me lêre heye users. Ave users. An me yek wê lêre clients. Baş e? Eger me right click lêre kirba ekser em doşên group policy configuration ê Bes êre li Windows Server 2016 de pişte nemaye. Rêkeka me an hemû êk C hey ewîş çi ye tu çi ye kê lê çi ye administrative tools tê hey. Goro Policy Management. Evet, Goro Policy Management. Am çiya Server Manager Tools. نفس işte. Ew çi nav Administrator Tools da yê nav Server Manager da. Baş e? Yani rêke kodî ab sanayî em çi dikeyn? Em daima nav ranê de çi dikeyn? Microsoft Management Console vekê vekeyn hebe. Baş e? Microsoft Management Console a MMC. MMC yani çi Microsoft Console Management. Tu ewane bi kar bînî bo ewê tu bişî ew pêkhatê di nav serverê te de nav operating systema de tu bi sanayî bi xwe bigeyê şûr pê bikî. Baş e di nav MMC de. Microsoft Management Console. Em enter keyn û em çîn snap înekê bo zêde bikin. Baş e add remove snap in. Add remove snap înekê bo zêde bikin. Paşan bên me çi hey? Taban me gelek tiştê tê kirin. Ev hemû ew pêkhatineke tu şê îzafe bike nav çi de nav snap înekê de an MC de û paşan save kê ser desktopê yan cihekê dî ke tu hez bikê. Em ê behsê group policy dikin, em çîne group policy management. Add dikin, baş e û ok. Ev e group policy management bû me hate di nav evê MMC de. Taban me forestê me an domainê me yê reîsî çi ye kurd dikin me. Domainê nav êre dayê tenê kurd me ye. Eke em kurdî vekeyîn ev e. Me li Nazarê behs kir gelî teleba. Me got wextê em group policy çê dikeyîn me çend levelê têk em şên group policy apply bikeyîn. Êk li wan levela me got ya local e. Ya duyê me got me siteê heye waniye. Ev e site. Baş e. Eger te divê tu ser saytekî goro polîsî taban bes me sayt nîye yani taze me yek domênê heye yeke me komeka domêna hebîtin a me saytîş hebin yani saytek te li Dûk hebî saytek li te li Hevlêr hebî saytek li te Suleymanî hebî hemû ew domênê aîdê meselen parêzgeha Dûk yan em parêzgeha Suleymanî nav wî saytî de bin wextê tu tê goro polîsî li ser saytê Bijî Dûk tatbîq ke an apply bike hemû ew domênê nav de ew grûpê polîsî li ser wî saytê an li ser wan hemû domêna yê te cêbecîkirin. Me lêra yek domênê heye carê kor.com e. Taban me got em şên ser domênekî jî çê bikin. A anûka right click û create a GPO in this domain and link it here. A û eger link existing GPU yani GPU'yek me çê kiribît bes me link nekiribît. Tu şêk gor polîsiyekî çêk bikey bes link nekey. Wextê te link nekiribîtin yani nahête apply kirin, nahête cêbecê kirin. Debît tu link bikey ew ca dête cêbecê kirin. Em şên dirist bikeyn, hazir bikeyn bo ewê kengî em pêwîstî me pê hebû, em wî wextî an li wî demî em bên ewê goro polîsê bes dî lînkî, xilas. Û lêvelê dî me gotiye ser çi tatbîq bîtin ser OU. Client êre çi ye navê wan OU ye ewê di min OU ye ke min dirist kirî bo çi bo hindê ku ez kompîterê di min ed nav Êk cê do bin ne kompîter kompîter biçim û ez lê bigerim. Û yek min çêkirî bû user ev e min ê kirî ev ev e ev e baş e. Em bên right click bikin seyre. Û create a GPU me kêrê right click kir ser OU client ev e client e çi ye? Sekê ekem bên çi sekê nevê OU yê nav lêre de. Li çi Administrative Tools, Users and Computers me heye. Çek êre eve clients. Clients ew kompîterê clientê min min client e ya ya join kirî digel domainê min ev e. Baş e clients. Ev e êkî dî min ê çikirî me wê kiriye client. Û computers te kontaynereka ye navê computers. Bes min client ye ez bi xwe dikeme client. Baş e. Ev e ew çû. Ma zanî em dê bijin çi keyn? Right click create a GPU in this domain and link it here. Ev ê mesela dibêjime remove بۆ نمونە ریموڤ CD DVD باشە ئەم ئێکە چێکەین بۆ ئەوێک و چ بکەتن CD DVD و مە ریموڤ بکەتن ئۆ ئۆکی ئەوە هەرچی بوو ئەم دە چکەین تۆزە ڕایت کلیک ئێدت باشە ڕایت کلیک و ئێدت وەختێ تە ئێدت کرد تازە کۆنفیگرەیشنت ئەوێ دەبوتێ طبعا ما گوتێ طبعا ما دوو بەشە سەرەکیتێ چ کۆمپیوتەر کۆنفیگرەیشن اتگەل یوزەر کۆنفیگرەیشن CD عادی چیە طبعا کۆمپیوتەرە وەنە ئەم چینە کێ چینە پۆلیسیس ئینە Windows setting on administrative template باشە administrative templates بە سیستەمێ باش. ئەوە remove remove چ storage. بچە مەزن بکەین ببینین. Remove storage access. باشە remove storage access ئەمە هەموویەتە چاک. May CD and DVD deny execute access. CD and DVD deny read access. چاکێ فەرقە ئیدگەرف ئەکی فەرقە. Dîna execute access yanî ev yek neşitin ew ê CDyek yan DVDyekê execute biketin. Baş e? Êre he neşit read biketin. Êre he neşit write biketin. Custom classes Deny read access dîsa me floppy heye dîsa me removable disk heye baş e? Removable disk çi ye? USB ye. وقال tape drive me tey tape drive طبعا tape drive me گونه دینه tape drive تێنە کار ئینان بۆ backup ê مساحەیەکە زۆرە store کردنێ هەی. ئەمە گوتان بەحسی کرد CD DVD کەین. CD DVD با ئەم بژین deny read ئان deny execute با deny read بیتن با بزن کە تطبیق وانێ ئەبەش description ەوەیە کۆ چت بژیتن. This policy settings denies read access to the CD and DVD removable storage classes. If you enable this policy setting, read access is denied to this removable storage class. If you disable or don't configure this policy setting, read access is allowed. طبعا وقت group policy شد كي تسي option اتي. Option ك enable. Enable يعني اف group policy ديتا جيبا جي كرن دي كار كتن. Disable معناه شو ناكتن. Not configured يعني تا چه شو نکریه. نه تا disable که نه configure کریه كأنه ما تا چه نکریه. باشه؟ ام بین به وکینه به سکه تا چه not configured enabled or disabled. ام دیگه enable. باشه؟ ام دیگه چه enable. ام دیگه enable apply okay. اوه همو client ما اوه ناف چه دا؟ ناف اوه اویو ما چکری اوه client CD DVD 1 تو نشی read بکی. باشه؟ تو نشی read بکی. ام ساكيني چینه ایره اوه client ما client ما بجین ما چی user بو چه کربون و داخل ببین. بین چینه CD DVD زاكي An error occurred while ejecting an insert CD DVD. يعني كان بينه كبيجين چه؟ بيجين install چه؟ Reinstall VMware Tools. VMware Tools چه کرده ده چند اف سی دی ده مفروض انو که ام access نکین اوی باشه؟ ام نشین اوی read بکن بابجين yes. اشورد كد اشورد كد با ام چه بكين ام ريموف كين ام يعني ام بجين ام restart بكين انجي و restart بكين restart. همون جاره پێویستە هەر group policy یەکەمە چێکرم کۆمپیوتەرت خۆ restart بکەین حتا group policy ە بێتە جێبەجێکردن نه. پێویست ناکات. هەندێک جارە جار پێویستە ئەمە option ەکە هەی force ئەم force ا ئەوێ بکەین یا group policy بکەین. اختما force کرد يعني يكسر ديتا تطبيق کرد. ئەم بین بێژین. ما user تيت كورتو اكل one user وبزام نوبي كانية. كاني password داخل كما که پاسورد مش بیر نکر بیت. چینه کامپیوتر. Seke. D is not accessible. Access is denied. Tu her neşî access bikî. Tu neşî access bikî. Wekû nûke me wê te eger em bên bijînê û me reinstalla VMware Tulsa bike. Taban reinstalla Tulsa bike em dê çunke nav VMware de şû kê me qurs nî em kar bînî carê. Bes eve dê me çi ketin eve dê me qursekî hazir ketin çi yêt bijîn VMware Tulsa. Heke em bên nûke eve right click kên. Sek access is denied an access is an is not accessible. Yani tu neşê kar bî not accessible. Ev me çi kir? Deny read kir. Wextê te read kir mane te neşê kar bînî. Eger te write kir tu şê îstîmal kê CD kê kar bînî belam tu neşê tiştekî ser write bikê. Execute CD ke nayê te bêjîn reng kirin. Yala evê tatbîq kin ew min û ke me çi kirî.